Îro cîhan bi du krîzên mezin re rûbirû ye, xerabûna jîngehê û newekheviya zayendî. Di navbera van her du pirsgirêkan de girêdaneke pir kûr heye. Felsefeya ekofemînîzmê ku di salên 1970 de di dema zêdebûna tevgerên jîngeh, aştî û jinan de teşe girt, ev her du pirsgirêk bi hev re girêdan. Girêdana van her du mijaran cara yekem di sala 1974 an de ji hêla jina serhildêr Fonksiez Dubin ve hat kirin. Fonksiez Dubin derbarê vê mijar de diyar dike ku fişara li ser xweza û hejmara niştecîhan a zêde ji ber pergala hişê mêr pêk tê û her ku diçe zêdetir dibe. Ji ber ku di vê hişmendiyê de hişê mêr li herî jor tê danîn, jin, hest û xweza jî li herî jêr tên dîtin. Ev nêzikatî rê li ber wê tiştî vedike ku mirov xwezayê talan bike û mafê jinê yê di civakê de binpê bike. Di roja me ya îro de bi berdewamî ev hişmendî dixwaze di hemû qadên jiyanê de xwe belav bike. Li beramberî vê hişmendiya ku di qada jiyanê de cih neda jin û xwezayê, her tim têkoşîna jinan berdewam kir. Di salên 1960 de li Hindistanê jî tevgera Çîpko dest pê kir. Jinan ji bo ku dar neyên birîn xwe dan ber daran û ew hembêz kirin. Li Kenyayê jî bi pêşengiya Wangari Maathai tevgera Kembera Kesk hat avakirin û jinan zêdeyî 50 milyon şitil çandin da ku axa wan nebe çol. Di nav vê tevgera ekofemînîzmê de du nêrînên sereke hene. Hinek dibêjin têkiliya jin û xwezayê ji ber taybetmendiyên wan ên biyolojîk û giyanî kûrtir e. Hinek din jî dibêjin ev têkilî ne biyolojîk e lê encama pergala sermayedar e ku keda jinê û dewlemendiya xwezayê bi salan e dixwe. Lê belê her du alî jî li ser yek xalê li hev dikin, parastina jîngehê bêyî dadmendiya civakî û azadiya jinê ne pêkan e. Îro raporên Neteweyên Yekbûyî jî nîşan didin ku guherîna avhewayê herî zêde ziyanê dide jinan. Ji ber vê yekê krîza avhewayê tenê bi daneyên aborî an teknîkî nikare were çareserkirin. Çareserî ew e ku divê pergala ekosîstem were parastin û avakirin. Pergaleke ku li ser bingeha rêz, dadmendî û lênêrîna hemû zindiyan be. Çimkî heta em qebûl nekin ku hêza ku xwezayê talan dike û ya ku mirovan biçûk dibîne yek e, rizgariya mayînde ji bo cîhanê ne gengaz e.